Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê bi hevkariya Komîteya Wêjeya Bakur û Rojhilatê Sûriyê qonaxa yekem ji gera pêncemîn a pêşbirka nivîskarê pêşerojê ya zarokan bi beşdariya 100 zarokên ji Kantona Cizîrê dest pê kir. Qonaxa yekem a gera pêncemîn a pêşbirkê guhdarîkirina çîrokên zarokên pêşbaz ên bi zimanên Kurdî û Erebî vedihewîne. Piştî qedandina qonaxa yekem, pêşbaz dê di nava hefteyekê de naveroka çîrokên ku ji komîteyê re xwendine şirove bikin û li ser wê analîzên xwe bînin ziman. Piştî ketina qonaxa siyemîn û dawîn, pêşbaz dê ji xeyalên xwe nivîseke nû biafirînin û ji komîteyê re bixwînin. Piştî wê dê komîte navê nivîskarên serkeftî diyar bike. Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê bi vê gavê armanc dike zarokan teşwîqî çanda xwendin û nivîsandinê bike û di pêşerojê de bibin nivîskarên jêhatî. Ji xwe pêşbirk hatî lidarxistin ji hêla Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê, Dîwana Wêje Bakur Rojhilatê Sûrî, Komîta Nirxandinê ji her du saziya pêk tê û Komîta Amadekar biborînin û Komîta Nirxandinê Ew jî wa saziya pêk tê û rewşenbîr û nivîskar ew jî bi me re alîkar in di vê pêşbirkê de ew jî komîteya nirxandinê de. Bi giştî hat ragihandin daxistina vê pêşbirkê di meha pênca de yanî piştî zarok dema dema dawî ji bo dibistana xwe biqedînin ta ku em karibin armanca xwe pêk bînin armanca vê pêşbirkê sereke dema zarokayî betlane a havînî bi tiştekî baş derbas bibe. Jê guncawtir tune ke mero karib dema zaroka bi xwendinê derbas ke em hewcedarî xwendinê ne. Ji xwe tiştekî gelekî pîroz e ke mero karib ji nifşê biçûk dest pê bike. Ji xwe temenê zaroka yê ke hatin xwestin di temenê nifşê zaroka û nifşê ciwana yê. Ê biçûka ji temenê 10 sal heta 14 sal û ê mezina ciwana ji 15 heta 18 sal. Zarok ji xwe li bajara gişa qeyd kirine me berhem.